Li kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê xuleyeke şêwekariyê ku ji heşt keçan pêk hatîbû derçû. Şêwekarê Kurd Mesûd Ehmed kurê gundê Xana Serê ya Dêrika Rojavayê Kurdistanê ji berî çar mehan ve heşt keçên Kurd fêrî şêwekariyê dikirin. Bi alîkariya Navenda Osman Sebrî ya Rewşenbîrî ku ser bi Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ve ye, roja pênşembê ev xule bi dawî hat û bi amadebûna birêveberetiya dezgeh û navendê hejmarek ji karmendên rêxistinên ku di kampê de kar dikin û welatî û malbatên qutabiyan di pêşengeheke hunerî de xule derçû. Di pêşengehê de her qutabiyeke şêwekariyê ku beşdarî xuleyê bûbû çend karekî xwe pêşkêş kir. Û bi tevahî van keçan kêfxweşiya xwe dane xuyanî li ser ezmûna xwe di vê beşdariyê de wisa gotin. Navê min Hacer Mehmûd e, ez ji kesê Hesekê me. Bi rastî mewhibet cem me hebû bes me nizanîbû meselen em çilo derxînin, em çilo biresmînin mewhibeta xwe tişkî zêde li ser bikin. Bi rastî em hatin vê dest, ez Mesûd gelekî alîkariya me kir. Elhamdulillah bîna me ro fire dibe, resim hîwayê te gelek xweş e. Meselen çi îhsasê te hebe, çi di hundirê te hebe tu kare derxîne. Gilew te aciz be tu nikare biştexilî, tu kare meselen tu biresimîne û tu tiştê hundirê xwe derxîne. Em gelekî spasiya dezgeha Berzanî dikin û mamoste Mesûd jî. Li vê dirkê ji me re dewrekî risim vekirin. Bi rastî me gelek feyde jê dît. Ez bi xwe ez hatime risim min nizanîbû çitekî. Heta inu yanî şixtekî jî ez bi rismê min zanîbû. Hino hino mielimîn eşkal anîne pîşiya me, wecih anîne pîşiya me û hino hino me çêkir. Î de lewhe dane me û gotine me hûn ê çawa firçê bigirin, hûn ê çawa elwane demicênê nav hevdû de. Navê risma de gotine me, navê mehedê risim gotine me û me gelek feyde dît bi rastî. Di nava beşdaran de keçeke xwedî ezmûn hebû, lê beşdariya wê di xuleyê de li ser destên şêwekarekî pispor ku derçûyê Kolîja Şama paytexta Sûriyê ye bi cudahiyeke serkeftî pesend kir û xwest ku sûd û hêviyên xwe bi xuleyê û paşerojê diyar bike. Jî navê min Êvlîna ye. Ez ji Qamişlo me. Ez hatima vê dewrê pêşî min mewhîba min di risim de hebû. Min zanîbû ez bi rismê nim. Ez wextê ez hatima vê dewrê rastî sazim gelkî alîkariya min kir ji bo ez mewhîba xwe binemênim tiştine nû gotine min û hêviya min di dwaroj de jî mersemeke min hebe. Ez mearidine alemî vekim ku her kesek werê ku lewhatê me zênî kêfxweş bê, dilxweş bê, fikrekê jê bibê û ez bi hêvî me ku her çi kesek ku di emrê min de bê mewhîba xwe îhmal nekê. Bi rastî min dixwest ku cihek hebê li kampê li cem me ku dema vî tiştîkê alîkariya me kê merkezek hebê xas ji Sirm re alîkariya me kin wekû nû gelek hene weke min dixwazin birismên û mewhibê xwe derxin bes cih nîn ez bi hêvî me ku merkezek tiştek hebe hinek demê bidine wê merkezê ji bo ku nû em xwe pêştir xin em mewhibê xwe derxin. Mamosteyê Xuleyê Mesûd Ehmed di pêla penaberiyê de ew jî koçberî Herêma Kurdistanê bûye û ji demeke ne dûr ve nişteciyê kampa Qoştepe ye. Ji çar mehan ve ev karê xwebexş daye ber xwe. Bi hêvî ye ku şagirtên wî bi pêş kevin û di karên xwe de berdewam bin. Hêviya Mesûd ew e ku piştevaniya wî bibe da kariba hejmareke din fêrî şêwekariyê bike. Min dixwest alîkarîkî biqedimênim ji Va kesê mewhîbe li cem wan heye di mecalê risim de. Ji ber ku ev mecalê ha fikrî ye nû însan wextê muaq bê nikarê xwe pêş bêxê. Va ji ber vê tiştê ez dixwazim nû fikrî yen ev mecala fen pêş bikeve û were tewrandin û bela bê nav vê miletî de û xastin li kempê yanî. Bo bernama Ark, Elî Omar, Kampa Qoştepa.